دەمەوە خۆش بە گوهدار و بینەرێن رادیۆیە بوویەر FM. ئیرۆ سەرپێهاتیا خەلەکامە بناوێ ئاقلێ ژنە دەلوو پاشا. ئاقلێ ژنە دەلوو پاشا. ئەس پێویمە ئەم سوودێ ژێ بکر. گۆد زەمانێ بەرێدە لە ویلایەتە وانێ پاشایەکی ئۆسمانی هەبوو. ناوێوی دەلوو حەسەن بوو. خەلکێ ژێرە دگۆت دەلوو پاشا. دەور وسا لێ هات. قیمەتە دەلوو پاشا دناو ئێل و عەشیرێن کورداندا نەما. هەموو سەرۆک عەشیر بەگ و مەزنێن کوردان بەرێ خوا ji دەلوو پاشا گوهەستن. پاشاتیاوی لەسەر خوا قەبوول نەکردن و نەچوون دیوانە وی. هەر یەک بێمنەت و سەربخۆ بوو. دەلوو پاشا نەزەوجی بوو. ڕۆژێکێ پاشا رابوو چوو ژنێک ji خۆ re خوست. ئانی هات مالا خۆ ژنێک نەج مالباتێک مەزن بوو لێ گەلێکی بەعاقل بوو. ڕۆژێکێ ددۆ سسێ دەرباس بوون ژنکێ تەخمین کرد mêrê wê êvar êvar gava ji dîwanê vedgere gelekî bêmeዕde. Pê re xeber dan nabe. Carekê hilda ji Delû Paşayê re got: Paşayê min, ez dinihêrim kêfa te tune û roj ser rojan meዕdê te xerabtir dibe. Tu ji dîwanê vedgere meዕdkirî. Naxwazî bi kesî re xeber bidî. Gelo derd û xemên te çi ne? Ji min re bêje. Belkî em dermanekî jê re bibînin. Paşa got: Ya hurmet, ez ji te re çi dibêjim? Berê nav û dengê min hebû. Hemû serok eşîrên Kurdan, beg û mezinan paşaya min nas dikirin. Gişik dibin gura min de bûn. Min çi bigota? Gotina min qebûl dikirin. Niha qedrê min li nav Kurdan şikestiye. Dîwana min vala maye. Qet kes nayê dîwanê. Jinkê got: Derdê te ev e? Got: Çima hindik e? Jina wî got: Qet nema xema bixwe. Dermanê wê heye. Got: Çi ye? Got: Sibehê tê rabî delalê xwe bişîne cem mezinên Kurdan bibêje bila bên dîwanê. Gotinek te ya ferz ji wan re heye. Wextê hatin îcar ez ê bibêjim tu çi bikî? Delû Paşa çi bibêje rabû mirov şandin nav Kurdan got bila bên dîwanê gotinek min a ferz heye. Carekê gazî kir. Duyan sisêyan kes nehat. Cara çaran serok eşîr beg û mezinan ji xwe re gotin: Canim, hela em herin dîwanê ka paşa ji me re dê çi bibêje. Belkî gotinek wî heye
گۆ دخوازە ببێژە سەرۆک عەشیر بەگ و مەزنێن کوردان چوون دیوانە دەلوو پاشا وەکە بەرێ ڕوونشتن ژنا پاشا ji دەلوو حەسەن رە گوت هەرە دیوانە خۆ گاڤا تولسەر کورسیا خۆ ڕوودنێ بزیڤرە سەر دەستێ خۆ یê çepê ji Kurdan re bibêje hûn destê min ê çepê ne paşê bizîvire ser destê xwe ê rastê bibêje hûn destê min ê rastê ne gava te got û xelas kir rabe ji dîwanê derkeve here nekêm û nezêde ez çawa dibêjim tu wisa jî bikî دەلوو پاشا چوو دیوانێ لەسەر کورسیا بلند ڕوونشت زیڤری سەر دەستێ خۆ ئێ چەپێ دیت هەموو کوردێن بکوم و کۆلۆزن شار و شەماقیên زەر li dora کۆلۆزên xwe alandine ji xwe razî ne li ser doşekên qutnî rûniştine got hûn destê min ê çepê ne hemûyan li çavê hev nihêrîn hinekî ma Delû Paşa zîvirî ser destê rastê nihêrî hemû kurdên simbêlpalik rûniştîne şar û şemaqiyên wan keskin xincer li piştên wan in got hûn destê min ê rastê ne Kurdan li çavê hevdû nihêrîn paşa rabû dîwan berda hat bal jina xwe Kurdên dîwanê her yek da aqilê xwe ka paşa çi got beg û mezinên Kurda ên li aliyê destê çepê rûniştî bûn gotin wellehî paşa zêde qîmet da me dil nêzîkî destê çepê ye loma Delû Paşa ji me re got hûn destê min ê çepê ne wekî wisa ne paşa hîn zêde qîmet dide me beg û mezinên Kurdan yên ku li aliyê destê rastê rûniştî bûn gotin ma kî nizane got qîmeta destê rastê li hemberî destê çepê zêdetir e ji ber vê paşa got hûn destê min ê rastê ne serok eşîr beg û mezinên Kurda rabûn çûne malê xwe her yekî ji wan xwenêzîkî paşê dît Delû Paşa ji wê rojê bişûn de bêtifaqî avêt navbera Kurdan û hukmê xwe li ser wan zêde kir Kurd bûne du dest Kurdên çepan û Kurdên rastan û rabûn hevdû û şer kirin paşa jî ji aqilê jina xwe razî bêminnet heta mirinê paşatiya xwe li ser Kurdan domand Delû Paşa ji zû de miriye lê eşîrên Kurdan yên çepan û rastan hê hê li Kurdistanê hene û di navbera wan de dijminatî dajo bi hevdû re şer dikin her yek dibe Delû Paşa qîmetê dide me
دیوارۆ تە چش جیرۆکە من فێم کرد تشکی ژانیە ji çepan yan ji rastan bi vê emgîhan dawiya vê serpêhatiyê ez spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed dikim serweşana zindî û kontrolê û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.